Li ser vê pirsê Luqman Ehmê Serokê Partiya Keska Demokrat ji Qamişlo mêvan min e. Hêja Luqman tu gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Çima Kurd nerazî ne ji destnîşankirina çar kursiyan di Encûmena Gel da ji bo Kurdan? Hûn daxwaza çendê dikin? Dem dem baş ji bo temaşevanên hêja. Bi rastî nerazîbûna Kurda ji bo çar kursiyan ne tenê ji bo hejmarê. Yanî heta di şêwazên naskirinê, elankirinê wek kesayet ev kesana we di hundirê Meclisa Gelê Sûriyê de bin. Wê çaxê tê wateya Di hundirê çi dengdanê de çi qanûna ku derkeve, têkevin dengdana de wê çar kes çar kursî çi bêjin ji bo 210 kesan. Em dibêjin ev pêlanaya pêlaneke ji bo tunekirina doza Kurd di hundirê Sûriyê de. Ema bi riyên qanûnî, bi riyê mersûm, bi riyê qanûn, sibe dibe bi riyê ku destûrek nû jî derkeve, mafê Kurda tê de neyê naskirin. Xwestekê me ew in ku Kurd wek netewek di hundirê Sûriyê de bê naskirin, bibî şirîkê avakirina Sûrî. Êdî ji bo Encûmana Gel, ji bo Meclis Şe'b wek şirîk gerek lê hazir be. Ew şirîkatî hejmara wî li gor rêjeya wî di hundirê Sûriyê de kursiyê wî bêne bi dest girtin û çi qanûnên ku derheqê gelê Kurd de derkeve di Sûriyê de gerek ew nûnerê gelê Kurd wê erê bikin. Ne mesele dakeve dengdanê û kî dengê pir bîne. Ji bo wê dema ku van kesan hejmara gelê Kurd di hundirê Sûriyê de bi çar kursiya diyar kirin, nerîne me de ew dixwazin doza gelê Kurd di hundirê Sûriyê de tine bikin û timî jî wê girê bidin bi xwestekên rojane û dibin bi xwestekên îdarî ku jiyana rojane hemû gel jiyana xwe pê dikin. Di vir de me wek part, çar partiyan Belê. Devam bike. Belê hêje Ehmê mesela hûn çar partî hûn dibêjin çar kursî kêm in lê we hejmarek diyar kiriye hûn daxwaza çendê dikin we daxwazê xwe arasteyê kê kiriye bersiva wan çi bû? Yanî ana li gorî wê me em dibêjin gelê Kurd hundirê Sûriyê ne kêmî sarê 20% e. Dema ku hejmara Encûmena Gel di hundirê Sûriyê de 210 kursî ne, tê wateya gerek ne kêmî 40 kursî avaya para gelê Kurd be di hundirê encûmanê de. Ya dîtir li gorî bersiva ku derketî û ameje pê kir, mesele ne dûr de ye. Para Serokkomar li parêzgeha Hesekê pênc kes in. Yanî heta ku Serokkomar pênc kesê din dijî bêje bide bê avaya ji bo Kurda, hejmara Kurda di Encûmana Gelê Sûriyê de dibine neh kes. Ê wê çaxê dema ku em rêjeya gelê Kurd bidin ber çav û vê hejmarê bidin ber çav, Evaya zulmeke gelekî zor e derheqê gelê Kurd de û derheqê kesê ku dibêje wela wa me maf dayî gelê Kurd û bi dû dijî dibêjin mersûmê 13 derketî ji bo zimanê Kurdî. Ema evana di nerîna me de hemû xefkê qanûnîn û destûrî ne. Yanî dema îro em dibêjin gerek zimanê me zimanekî fermî be, ê dibêje temam mersûmê 13 derketiye min nema karin gavê paş dibavêjin û di mersûmê 13 de hatiye gotin ku zimanê Kurdî zimanekî wetenî, niştimanî yanî dikare pê biaxive, dikare pê bistirê û dikare pê bigirî jî û gazinê xwe jî bike. Ji cudayî wê ti mafê te yî din tune. Ya dîtir aneka jî di vir de wê bêjin heger ji 210 kesa di hundirê Encûmena Gel de çar ji bo Kurdan ya şeş ya neh ji bo Kurdan e wê bêne deverên dîtir. Yanî ev dewletaya nû tê avakirin. Yanî wezaretê Sûriyê hene. Heger 30 wezaret di hundirê Sûriyê de be wê çaxê wê bêjin de ka weke ku me di Encûmena Gel de dayî we em di wezareta de jî bidin we. Û hemû tiştê din li ser vê bingeha hanê bê avakirin. Nerazîbûna me ji vê ku xefka li pêşiya me da tînin em naxwazin em têkevênê de. Hûn ê baykota hilbijartina bikin? Anaka gava yekemîn ew daxuyanî bû. Bi dû dibi di rojên pêş de helwestên cuda jî derkevin û bi rastî ne hilbijartin in. Yanî tiştê ku heye tayîn e, ji jor de tên bicîkirin. Yanî ez dixwazim hinkî vêya zelal bikim hek derfet hebe. Aneka piştî mersûmê 66 a Serokkomar derxistiye 11 kes wek lijneya hilbijartina qaşo hatine diyarkirin li Şamê. Ew lijna hilbijartina li her daîreyekê hilbijartina sê kesa eyar dike. Ew hersî kes jî li gor hejmara endamê wê daîreyê kesan ew diyar dikin. Yanî ji bo Qamişlo çar kes in, çar kursî ne ne. Ew hersî kesana wê 200 kesî bînin, êdî ew 200 kes wê çar heba ji nav xwe derxînin ji bo bibin nemzetê vê daîrê. Êdî piştî ku çar heb ji nav wa derketin ew çar navana jî dirine Şamê û Şam careke din jî karibê erê û karibê na. Yanî ji xwe şêwazê tayînkirinê, xistina rengê hilbijartinê ama di koka xwe de ew di hilbijartin 180 derecî dûrî hev in û ti carî li hevdû nakin. Ev şêwazê tayînê ye. Bi vî rengê hanê dixwazin hemû tiştî li gorî xwe organîze bikin ji derenceya cor heta bigihê derenceya binî û bi dû di piştî ku Kurd jî têkevin vê xefkê di sibe kesên ku bixwazin piştgiriya Kurda jî bikin wê bêjin temam va Kurd li gel me hene. Sibe heger Kurd gazinê xwe jî bikin wê bê hûn razî bûn bi vê mesela hanê gerek hûn razî nebûbana. Ji bo vana teva û ji bo ku em nekevin xefkeke wisa ji gelê Kurd re hatiye dayîn em dibêjin Ev hilbijartin ti meşruiyeta xwe tune ye. Ev hilbijartinana xefkekê ji bo gelê Kurd û doza gelê Kurd vedide. Gerek em nekevin vê xefkê û ez ji vir de hişyar dikim ku ev kesên ku herin van deveran dagirin tu carî erêkirina gelê Kurd nestendine û gelê Kurd vê erêkirinê jî nade. Ji ber erêkirina gelê Kurd di Rojavayê Kurdistanê di konferansê 26 ê Nîsanê 2025 de hate diyarkirin û gerek çi kesê li kîjan deverê ji bo gelê Kurd xebatê bike pabendî ermancên yan encamên ku ji konferansê 26 ê Nîsanê derketî. Gelek spas hêjaya Luqman Ehmeyê Serokê Partiya Keska Demokrat ji Qamişloyê.